Cudî dema we xweş be. Îro roja yekem a pêşangeha Herekol a pirtûkan e. Li wê derê hûn çi dibînin? Rewşa pêşangehê îsal bi çi awayî ye? Çi pirtûk lê hatine raxistin? Hatin û serdanên pêşangehê bi çi rengî ne? Yanî ji sibehê û heta vê kêliyê hûn li wê derê ne dişopînin. Belê Alan şeva te hemû temaşevane jî xweş be. Ji xwe îro roja yekemîn pêşengeha pirtûkan a Şehîd Herekol a navneteweyî hate destpêkirin di bin dirûşmeya Pirtûk Kilîta Şaristaniyê di bin vê dirûşmeyê de hate destpêkirin. Îro bîstê mehê ye heftiyekê wê dewam bike heyanî 26 mehê dewam bike. Ji xwe îro mirov dikare bêje vekirina wê bû. Ji bo bîranîna nivîskar Şehîd Herekol ku her sal ev pêşengeh tê lidarxistin, di heyva dehan de tê lidarxistin ku ev neh salên wê ye tê lidarxistin ji xwe pêşengeha nehemîn e. Hem nivîskar hem xwendekar malbata Şehîd Herekol vê sibehê di vekirina pêşengehê de amade bûn. Ji xwe axaftin jî bi navê Desteya Çandê û Komîteya Amadekar jî hatin kirin. Niha li vê derê weke hûn dibînin hejmareke zêde hatiye. Ji xwe em dizanin yanî sibehan her kes li ser karê xwe ye, her kes karmend e. Lê di danê êvarê de niha hejmareke pir zêde li vê derê xuya dike. Ji xwe pêşengeh ji saet dehê sibehê de vekiriye heyanî nehê êvarê wê bi berdewamî vekirî be. Diviya bû ku 60 weşanxane beşdar bibana. Lê ji ber rewşa heyî, ji ber rewşa ku bi giştî yanî herêm tê re derbas dibe, neh weşanxaneyên lêborîn xwestin. Bi vî awayî ye mirov dikare bê hejmara pirtûkên îsal 140 pirtûk e, 140 hezar pirtûk li vê derê hatine komkirin. Her wiha hejmara serenavan 13,700 in. Di nav wan de pirtûkên cûr be cûr hene, yên îdeolojî hene, yên mirov dikare bêje çîrok hene, her wiha pirtûkên bi hemû zimanan hene. Dîsa jî di nav wê de ji mirov dikare bêje 43% pirtûk bi zimanê kurdî ne, 40% jî pirtûkên jin in. Bi vî awayî ye niha hewaya pêşengehê bi giştî bi vî awayî berdewam dike. Bi rastî jî hejmareke mezin ji vê sibehê de berê xwe didin pêşengehê weke ku niha hûn jî dibînin. Pirtûkên zarokan jî hene, kesên temen mezin jî tên. Bi vî awayî berdewam dike. Ji xwe ji hemû beşên Kurdistanê ji Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat her wiha ji Swêda, ji Lubnanê, ji Sûriye û ji Belçîka jî weşanxane her wiha pirtûkxane beşdar bûne. Ez dixwazim ji mêvanê xwe jî bipirsim, Ebûd Mixso ku bi xwe jî yek ji endamên komîteya amadekar e, Kerem ke mamoste vê derê û ji xwe jî yek ji avakerên vê pêşengehê ku ji sala 2017 dema ku dest pê kir, wî kesî jî cihê xwe di nava wê avakirina wê de girtibû. Mamoste destpêkê em kêfxweş in îro careke din li vê pirtûkxaneyê kom bûne, pîroz be. Li we hemûyan pîroz be, li malbatê şehîdan, li gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojava. Û ev pêşengehekê bi vî rengî em dinyayê gişî pîroz dikin di vê rewşê de. Em dixwazin îsal tu ji me re behsa pêşengehê bikî. Îsal çawa derbas dibe? Yanî diviyabû gelek weşanxane beşdar bibana. Sedemên ku ev weşanxane, pirtûkxane beşdar nebûn çi ne? Û dîsa cudahiya wê ji sala borî çi ne? Na rewşa milet û coş û heyecan ana hûn li ber çavê xwe hûn dibînin. Va hûn nav de ne bi wêne ji bera bikişînin bibînin milet çi qasî tê. Yanî xwezî kamîre her kamîre jî her ser wana jî bibîne bê milet çawa hîna jî milet tê. Bi rastî di sala îsal de cudahiyekê pir taybet ku ew berhemên nihî ku ketine vê pêşengehê de ev cudahiyek e. Hem ê wergêr ku hatin wergirandin û hem jî ê ku nehatin nivîsandin. Ev yek ya di dua jî Hinek astengî ku me dîtin yanî ev 15 20 rojê ku sînor hatin girtin, neh weşanxane ji Libnanê û ji aliyê Şam û Tertûs Laziqê batana ew jî nehatin. Evana yanî em yanî em birîn kirin yanî ew kêfxweşiya dilê me dihate lanîn. Mêvanê me ji ber ji Libnan û ji Misirê wê hatibana û Wekî din yani. Rast e gelek kes hene lê him jî mirov kirîna pirtûka jî bêje îsal buhayê wê çawa ye? Salên berê gazinên xelkê jî jî hebûn îsal çawa ye? Na îsal 100% erzantir ji salê çûnî ji ber salê çûnî insan nirxê dolar 16 17 18 bû yanî giyabû bîsta îsal nirxê dolar 10 û 11 ji bo vêna jî daketina wan heye yani sen Pirtûka salê çûnî bi pêncî bû îsal 25 yî, bi sêhî yî, bi bîsta yî, a bi 15 bi îsal 50 yî û bi vî rengî li gorî nirxê dolar dimeşin. Di nav wê de ji xwe çalakiyên we yên hunerî jî hene, îmzekirina pirtûkan jî hene, bernameya we berdewam e. Ev bername bi taybet wê danê êvarê bine? Belê rast e. Rojane wê semîner hebin saet 5, demjimêr 5 û rojane jî saet 6 wê îmzekirina pirtûka wek îro dest pê kir. A mamoste Masûmê Nisêbînî bû. Ew jî beş ew pirtûka wî jî yên kesên şoreşvan kom kiribûn, helbestê şoreşvan hebûn, şoreşger hebûn di pirtûkekê de kom kiribûn. Rojane jî saet heft, heft û heta heft û nîva dê wê huner hebe. Dawî de ez vê bibêjim, yanî armanca we ji her sal lidarxistina vê pêşengehê çi ye? Hûn bi riya wê dixwazin peyameke çawa bigihînin xwîneran û bigihînin civakê, çanda xwendinê zêdetir belav bibe? Na armanca me yekemîn û a dawî dema ku me ev pêşengeh li dar xist, me dixwest em xwendinê bi civakê bidin naskirin û çanda xwendinê bidin pêş. Ku çanda xwendinê neyê yanî baş neyê xwendin, mirov xwe jî nas nake û dijminê xwe jî nas nake, ser erd û bin erdê welatê xwe jî nas nake. Ji bo vê na jî em çanda xwendinê heta ku ji me tê em dixwazin di nava civakê de pêş dere û siberoja a xwendinê ji xwe ew e. Gelek spas. Spas, serkeftin ji we re. Belê Alan, bi rastî yanî ev e ji xwe pêşengeh niha berdewam dike. Ji saet dehê sibehê bê rawestandin heya saet nehê şevê wê berdewam bike. Yanî bi rastî jî li gorî sala borî îsal hejmara weşanxaneyê ne hejmara pirtûkan jî kêm in. Ji ber heger em bibêjin sala borî zêdetir bûn hejmar mirov dikare bêje 145 hezar pirtûk bûn serenav bûn. Bi vî awayî ji xwe di danê êvarê de jî wê bêhtir pirtûk werin îmzekirin. Her wiha wê çalakiyên hunerî jî hebin. Wê semîner jî derbarê xwendinê û derbarê pêşengeh û pirtûkan de hebe. Ez dixwazim vê jî bêjim di 22yê mehê de ji xwe salvegera nivîskar û rewşenbîr Cîgerxwîn e. Wê ji bo bîranîna wî jî li vê derê bîranînek were çêkirine. Bi giştî em dikarin haweya pirtûk pêşengehê îro roja yekemîn de ji we û temaşevanan re bi vî rengî rakînin. Çegana me Cudî Elî gelekî spas ji Qamişlo li pêşengeha Şehîd Herekol li we agahî me re parve kirin.